Hurgulên Seredana Wezîrê Derveyê Rûsî Sergey Lavrov bo Washingtonê roj bi roj zelal dibin û tê eşkerekirin gonerîna Amerîkî bo çareseriya rewşa li Sûriyê ne li gorî hêviyên Moskow ne. Li vê barê û li gorî ragihandina rojnameya Şerq el Ewsat jêderên Ewropî diyar kirin, gorêveberiya Serokê Amerîkî Donald Trump doza qutkirina serê rejîma Beşar el Esed bi awayekî siyasî dike û wê ew helwesta xwe gihandiye Rûsyayê. Rojnameyê berdewam kir û got gotûbêya Seredana Lavrov bo Washingtonê Trump jê re diyar kir. Got eger Beşar li ser derhilatdariya Sûriyê bimîne, ne pêkana aştî, ewlehî û jinûavakirin li Sûriyê pêk bê. Her wisa rêveberiya Trump jê re diyar kir, got tevlî nerazîbûna wan ji beşdarbûna Îranê wekî welatekî misoger ji agirbestê re direkeftina Esedana de lê ew ê di çavdêriya wê rêkeftinê de berdewam be. Hey, thank you, Sean. هر لسر هلوستین امریکی لهمبر روسیای شورمندی اولهی نتوی هاربرت ماک ماستر دی کنگرک روشنماوانی ده لکوشکا سپی دیار کر گوتی ترامپ و ده هیاما سردان خواه با روشالات ناوین پیشدگیری روسیا با رژیم بشار الاسد و ایرانی لگل حوال بندین خواه گوتی بیش بکه.